Silah var baş hevanlı hevederim herkes başe. İro dixwazim hûn hinek kêfxweş bin nûçeyê me ê mizgînî hene, nûçeyên me ê xêrê hene. Dixwazim ji we re bibêjim. Yani êdî heqê we heye hûn kêfxweş bin. Ka ez pêşî dengê xwe kontrol kim û her tiştî binêrim. Eger dengê min vekirî nebe ji kanalên cuda. İro ez dixwazim hûn şabin, kêfxweş bin û heqê we jî heye. Yek. Tamam. Hêdî komîser hev bibin ka em ji hev re çi dibêjin hevan da. Hûn kîl vê derêne yani henekî ez ji we re bêjim pêşketinê pir ciddî hene di meselên siyasî de. Mazlum Kubanî fermandarê Qesedê yani General Mazlum derbasê Hewlêrê bû çû bi serokê pedekî Mesûd Barzanî re hevdîtin pêkanî. Çima ev hevdîtineke dîrokî ye demekê dirêj bû di navbera aliyên Kurdan de wisa hevdîtin çê nedibûn, çûyîn hatin çê nebû. Tengasiyekê hebû, tengasiyeke siyasî hebû. Dijminê milletê Kurd nedixwestin Kurd werin cemhev, nedixwestin tifaqekî çêv be navbera Kurdan de. Îjar ji ber guherîna konjonktûra siyasî ya li rojhata navîn em dibînin hêdî hêzên Kurdistanî ji bin tesîra dijminê xwe derdikevin, hewdû digirin tên cemhev. Nakokî navbera Kurdan de tune ne. Îja ka em binêrin di hevdîtinan de çi hatiye axaftin li ser kîjan xalan biryar hatiye girtin ya jî biryar nebe jî lehvatin çêbiye. Yani di prensîbê de lehev kirine. Kîjan xalin, kîjan mesele hatiye axaftin. Ez ji we re bêjim tiştê ku hûn di vê bernameyê de dibîsin û li derekî de nabîsin. Çima? Çünkü min gelek telefonê gelek hevalê xwe yê li Hewlêrê kir, min ji wan pirsî ka çi bîstine, çi hatiye axaftin di civînan de, yani nûçeyên ku agahiyên ku di ajansa de hûn nikarin bibînin, niha piştî çend deqê din ez ê bi we re parve bikim. Ev muhîm e. Di vê çarçoveyê de beriya ku em behsa vê mijarê bikin, beriya ku em behsa naberoka hevdîtina General Mazlum û Mesûd Barzanî de bikin, ez dixwazim çend nûçe ji we re pêşkêş bikim. Hevan da. Di êrişa Tişrînê de dewleta Tirkiye niha me gotibû dîn û harb ye. Sedem heye. Sedem jî heye dewleta Tirkiye dîn û harb be. Çünkü tiştê ku pêş dikevin vê dunyayê de elbet li gorî menfaetê dewleta Tirkiyeyê jî lêbelê revebirên şovînîst, nijadperest yên Tirk ji vê yekî fehm nakin. Yani mîna ku eger demokratîk bibin mala wan xira dibe. Rastiya Kurdan fehm bikin mîna ku mala wan xira bibe. Halbuki tam berû jî. Rastiya Kurdan qebûl bikin, statûya Rojavayê Kurdistanê qebûl bikin, bi Kurdan re lihev bikin li gorî fayda wan e, ji bo berjewendiyê wan e. Ama wisa ehmeqin menfaetê wan di ku derê de ye wî jî nizanin. Anîne menfaetê xwe di dijminahiya Kurdan de veşartine, dibînin. Îja di vê çarçovê de wextê ku tiştekî bi kêrî Kurdan tê ew ji bo xwe wekî tehdît dibînin. Yani milletekî pir ecayîb e, qewmekî pir ecayîb e. İqna jî nabin, ya îqna jî nabin ha. Îja sibê heta êvarê êrişê ser Tişrînê dikin, ew benda vekî li wê derê ye. Çi hatiye serê wê benda wê ev 45 rojin herkes dizane êdî Qesedê êdî bang li cîhanê kir. Yani rewşê bibînin. Êrişên dewleta Tirkiye yên li ser me bibînin. Êdî dawî li vê bêdengê xwe bînin. Müdaxele bikin. Bi vî şiklî nabe. Amerîka hem dibêje qismekî agirbest heye û hem jî rê dide dewleta Tirkiye êrişê ser Rojavayê Kurdistanê bike. Di êrişa li ser bendava Tişrînê de îro kesekî şehîd bû, 10 kes birîndar bûn. Li gorî agahiyên destpêkê di êrişa artêşa dewleta Tirkiye de ji wan 4 kes rojnamevanin jî yên birîndar bûne. Ji we re bibêjim desteya tenduristiya Kantona Firatê daxuyan yekê daye. Dibêje tenê divan 2 rojên dawiyê de ji ber êrişên dewleta Tirkiye li ser bendava Tişrînê 5 welatî şehîd bûn. Em behsa şervanên Qesedê nakin, em behsa kesên din nakin, em tenê ji nava sivîlan bombebaranên dewleta Tirkiye yên derdora bendava Tişrînê 5 welatî şehîd bûn, 40 kes jî birîndar bûn.
kesên ji van birîndaran rojnamevan hene di nava wan de. Niha daxuyaniya qesedê heye li ser mijarê ez wî jî ji we re bêjim hêdî em derbasî naveroka hevdîtina Mesûd Barzanî û Mazlûm Abdê dibin. Mijara me ya serekê îro ev e. Qesede dibêje Tirkiye berpirsiyeriya êrişên tîşinê divê bigire ser xwe, divê êdî hedê xwe zanibe, dev ji êrişan berde, divê civata navnetewî jî êdî ji bêdengiyê derkeve dibêje Qesede. Navenda ragihandinê ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê di derbarê êrişên dewleta Tirkiye da girker ya li dijî nobedarên li benda tişinê de daxuyaniyekî weşand. Di daxuyaniya Qesedê de wiha tê gotin. Du rojin balaferên şer ên bê mirovên dewleta Tirkiye da girker nobedarên li benda tişinê ya başûrê min biçê ku ji bo rewestandina êrişên Tirkiye û komên wî yên çete li benda vêne hedef digirin. Heta vê keliyê jî 4 sivîl şehîd bûne me gotibû 5 niha hêjmara sivîlan bûye 6 gelek jî birîndar bûne. Em vê êrişa hovane şermezar dikin berpirsyariya xisarên ku ji ber van êrişan li benda vê çêdibin dewleta Tirkiye dagirker û serokê wê Tayyip Erdogan berpirsiyar e. Her wiha ew berpirsiyarê tevahî sûçên şerin ên li dijî welatiyên li herêma benda ve. Û her wiha ew berpirsiyarê sûçên van êrişên li ser gelên herêmê û herêmên din jî. Em bang li civata navnetewî dikin. Li hember sûçên Tirkiyeyên ku ev demekê li dijî gelê me pêk tên û herî dawî jî li benda tişinê kom ku jî pêkanîn ji bêdengî derkeve divê civata navnetewî êdî bikeve dewrê mudaxaleyê dewleta Tirkiye bike. Bi taybetî dewletên endamên NATOyê ji ber ku dewleta Tirkiye şerîka wan e hevalbenda wan e di NATOyê de. We goterê îja daxuyaniya Qesedê vî aliyê de mühîm e. Niha hevanno ya dîmen hene ez naxwazim dîmen nîşanê we bidim. Dîmenên hovîtiya dewleta Tirkiye, dewleta Tirkiye bi van dîmenan jî hêz digire, quvvet digire, dixwaze milletê herêmê bitirsîne. Ez naxwazim bibim perçeyekî propagandaya dewleta Tirkiye. Ji xwe armanca wan ne terorîzm e. Terorîzm çi ye? Tirsê dixe nava millet, ji bo millet ji benda tişinê dûr keve. Ez jî naxwazim wan dîmenan nîşandim. Yani hûn ê çi bikin? Hûn ê çi bikin? Ama daxuyaniyek heye ka ez binêrim yani daxuyaniyek merûv dikare bide ama dîmenan heqeten ez naxwazim. Na walla. Yani ez dîmen hez jî nakim ka ez binêrim na. Ev daxuyanî ne daxuyaniyên şermezarkirinê ne ew jî hene lê belê a mühim ji benda tişinê kesên li wê derê kombûne daxuyanî dabûn çapemeniyê eger ez dîmenê wî bibînim ez dixwazim bu ara parve bikim ama ne mesele ye. Ji xwe hûn texmîn dikin çi dibêjin kesê li wê derê kombûne dibêjin em li vê derê berxwe didin em rênadin ku dewleta Tirkiye were vê derê em tu carî rênadin ku dewleta Tirkiye herêma me dagir bike û ev sûçê dij mirovahiyê ye milletê wê derê wisa dibêje ama niha edî em cih bidin daxuyaniyê navnetewî. Dewleta Tirkiye li hember İsraîlê çi dibêje? İsraîl bersiv daye dewleta Tirkiye ev jî me eleqedar dikine wisa. Wezareta Karê Derve ya İsraîlê bersiv da Tayyip Erdogan û got aktora emperyalîst û êrişkar Tirkiye bixwe ye. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan îro di civîna koma partiya xwe de doh yani behsa li bû tevgera artêşa İsraîlê ya li Sûriyê kiribû gotibû divê di serî de İsraîl hêzên ku êrişê axa Sûriye û gelê wê dikin demil dest dawî li van çalakiyê xwe yên êrişkar bîne. Berovajî vê yekê yani eger nekin wê çawabe wê bandora encamên giran ên ku derkevin holê ji bo her kesî wê ne baş be. Yani gev tehdîta Tayyip Erdogan ya ji bo İsraîlê binêrin. Yani eger hûn êriş bikin encamên xirab wê derkevin holê divê hûn bidin ber çavan. Yani em êrişî we bikin yani fikirin. Wezareta Karê Derve ya İsraîlê aynî rojê li ser hesabê xwe medya civakî derbarê mijarê de daxuyaniyek belav kir. Daxuyaniya İsraîlê çi ye?
Aktora emperyalist û êrişkar Tirkiye bixwe Wezareta Derve ya İsraîlê ragihand ku ew hemû daxuyaniyên Serokkomarê Tirkiye red dikin. Aktora emperyalist û êrişkar li Sûriyê, her wiha li Bakurê Qibrîsê, li Lîbyayê, li deverê din ên Rojhilata Navîn Tirkiye bixwe baştir e Serokkomarê Tirkiyê xwe ji gefên bêwate dûr bigire. Dewleta İsraîlê wê ji bo parastina sînorên xwe ji her gefekê re li ser tevgera xwe wê berdewam bike. Yani gefên vala li me nexwin dibêje İsraîl wisa nabe. Niha hevan Amerîkayê ji ber hevdîtina bi Mazlûm Kobanî re spasiya Barzanî kir. Mesûd Barzanî beriya hevdîtina xwe ya îro ya li Hewlêrê hûn zanin Doktor Derbendî şandibû Rojavayê Kurdistanê şêwirmendê xwe heval yani kesê herî nêzê xwe şandibû Rojavayê Kurdistanê bi Mazlûm Kobanî re hevdîtin pêkanî bû Amerîka spasiya xwe pêşkeş dike ji ber vê hevdîtinê. İja nûçeyek heye li ser mijarê ez dîsa dengê xwe kontrol bikim hevando kesên ku bixwazin werin tevlî weşanê bibin piştî eşkerekirina naveroka civîna Mazlûm Abdî û Mesûd Barzanî hûn dikarin werin. Bi vî şikliyê Alîkara Wezîrê Karê Derve ya Amerîkayê Victoria Taylorê spasiya Serok Barzanî kir ku wî nûnerê xwe yê taybet şandiya Rojavayê Kurdistanê bi aliyên Kurdistanî re civiyaye. Mesûd Barzanî doh li Pîrmamê li alîkara Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê Victoria Taylorê û her wiha şandeya pê re pêşwazî kiribû. Di hevdîtinê de li ser rewşa siyasî, li ser rewşa ewlehî, pêşhatinên dawî yên li Iraq û Herêma Kurdistanê, bû yerên dawî yên li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê guftûgû kirin. Alîkara Wezîrê Karê Derve ya Amerîkayê Taylor spasiya Serok Barzanî kir. Çima? Çünkü wî nûnerê xwe yê taybet şandiya Rojavayê Kurdistanê û bi aliyên Kurdistanî re hevdîtin pêkaniye. Her wiha teqezî li ser wê yekê kir ku Amerîka piştgiriyê dide her xebatî, her hewlên ku bibe sedema nêzîkbûna aliyên Kurdî, pêkanîna aramiyê li Sûriye û pêkanîna aramî huzûrê li Rojavayê Kurdistanê. Ya binêrin li dervey okyanusan welatê bi navê Amerîkayê tê spasiya aliyên Kurdan dike çünkü hevû didîtine. Veya ji alîkê ve ji bo me Kurdan şer me, ji aliyek ve jî tabî elbet baş e ji ber ku em nizanin hevû du bibînin. Em tenê zanin dijberiyê bikin, em hevû du reş dikin, em bi hêzên dijmin re dikevin nava hevkariyê mixabin. Îjar aniha Amerîka tê me li hev tîne, me nêzî hev dike û spasî ji me re dike. û beriya niha dîsa İngîltere hûn zanin di salên nodî de İngîltere mam Celal Talabanî û Mesûd Barzanî anîbû cemhev û li hev anîbû dîsa İngîltere bû. Ama îro jî bi vî şiklî bûye. Amerîka ketiye dewrê, Kurdan li hev tîne. Yani rastiya dünyayê ev e, rastiya Rojhilata Navîn jî ev e ama em çi bikin? Êdî mesele bi vî şiklî ye. Ama baştir e mirov ji dewleta Tirkiye dûr bikeve yan jî baştir e ku dewleta Tirkiye êdî li xwe mikur were, rastiya komkujiyên ku li Kurdistanê pêkaniye qebûl bike, ji Kurdan lêborîn bixwaze û were bibe hevalbendê Kurda, şansê dawî yê dewleta Tirkiye ye. Eger bi Kurdan re li hev hat, li hev nehat, Tirkiye wenda dike, biçûk dibe. Biryarên navnetewî hene. Tirkiye hêjî fehm nake. Tirkiye hêjî îş û karê xwe berdaye çûye wan çeteyên li Sûriyê tîne dibe Enqerê bi wan re civînekî fermî pêk tîne û bang li Qesedê dike û dibêje çekê xwe berdin werin teslîmê Sûriyê bibin. Ya hûn ehmeqin, ya hûn gerîzekalî ne. Ya Qesedê 12 sal e li herêma Rêveberiya Xweseriya Rojavayê Kurdistanê di pergalekî de cih digire. Pergala wan di dunyayê de deng vedaye. Pergala herî demokratîk ya li Rojhilata Navîn e. Bûye îlham ji bo hemû rêxistinên din ku ji bo azadiyê tê dikoşin.
Rêveberiya Xweseriya Rojavayê Kurdistanê di cîhanê de deng vedaye, bi berxwedana xwe ya li Kobanî, bi têkbirina wan çeteyên di destê we de bi wan hevalên we deng vedaye, weke leheng têne pêna sêkirin di dünyayê de. Hûn radibin ji van lehenga re, ji van afrînerên demokrasiyê re hûn dibêjin werin xwe fes bikin, werin teslimê van çete û hovan bibin. Ya hûn ehmeqin. Tiştekî wisa dibe. Zviya ji Hakan el Arab, Hakan el Zibîdî ra dibêjim. Tiştekî bi vî şeklî merov heqaret li Kurdan eyb e ya. İja ji ber vê yekê ancak sistemekî federatif mirov dikare bas bike. Hezî werim ser meselê. Sistema federasyon Arab li aliyê xwe, Kurd li aliyê xwe, Rêveberiya Xweser li aliyê xwe, êdî Elewî, Dirzû jî her yek li aliyê xwe dikarin bibin federasyon heremê xwe bixwe rêve bibin. Ama di dewleta navendî de jî mirov dikare cih bigire. Dewleta navendî ji bo parastina temamê Sûriyeyê ama herkes li heremê xwe bixwe rêve dibe. Dewleta Tirkiye bibeheje jî wisa ye. Ama şansê dewleta Tirkiye heye bi Kurdan re li hev bike. Ev yek. Hevan û em tên ser meselê. Yani me spasiya Amerîkayê bihîst ne wisa? Niha hûn çi difikirin ez êwe jî mereq dikim, berî ku ez behsa vê meselê bikim hevanno. Hevalên ku bixwazin werin tamam. Ka deqekî ez ji were link bişînim. Ez ji were link bişînim. Hevalên bixwazin werin ama bişra. Em hinekî şîrovê xwe pêş bixin paşê. We got erê. Ama Tirk dibehejin. Halbuki icap nake bibehejin. Ez ji wî dibêjim. Dijwar tiştê usluba xwe dîqet kir dijwar tiştê ecêb dibêjî. Tiştê wisa nebêje ya. Ez ana ez bidim ez nivîsa te bidim ser ekranê tu rezîl dibe ya. Dijwar. Basa doxîna Tayyip Erdogan dike nexweşe. Ya îşê me bi doxîna xelkê tune. Tamam. Yok keve. Dijwar komik. Tamam. Yani hevalên tamam tiştê wisa nexwînê dijwar eger tu wisa bidomînî heqetin nexweşe. Tamam ez bidomînim. Niha ême Emîro Şan e du aliyên ku heqeten herkes nelbendî bi werin cemhev hatin cemhev. Em hêvî dikin ku Partiya Karkerê Kurdistanê jî keneke jî bikeve nava van civînan wê pêşketinên baş çê bibin. Çê dibe jî li bendê bin. Niha civîna Serok Barzanî û Mazlûm Abdî çawa hate îlan kirin? Pêşî endamê Büroya Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistanê PDK Hoşyar Zebarî ragihand, dibêje Serok Mesûd Barzanî û Mazlûm Abdî li Hewlêrê civiyan. Zebarî li ser hesabê xwe X'ê yê Twitterê di derbarê civînê de got, civîna îro ya li Hewlêrê ya di navbera Serok Mesûd Barzanî û fermandarê giştî yê Qesedê yê Bakurê Sûriyê ji bo bêhêzkirina yekrêzî pêgeha Kurdan ya li Sûriyê li Şamê ji bo veguhestina siyasî ya aram destkeftiyekê giring e. Yani ji bo ku aramî li Şamê çê bibe, li Sûriyê, li Herêma Kurdan çê bibe, ev hevdîtina di navbera Mazlûm Abdî û Mesûd Barzanî de civînekî gelekî giring e. Dibêje ez spas dikim ji bo hemû peymanan, ji bo hemû hevpeymanan û hevalan. Kesê ku bi me re di nava tifaqê de ne, spasî ji wan re dike. Yani kesê ku Mazlûm Abdî anîne, birine, kesê ku xizmetê kirine. Niha doh jî daxuyaniyekê hebû li ser eynî mijarê berpirsê Ofîsa Pêwendiyên Derve ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê Sefîn Dizayî jî li ser mijarê xwe îfade kiribû, lêberê hin tiştê di jî li axaftina xwe zêde kiribû. Ew çi dibêje? Armanca me ew e em ewlehiyê ji bo gelê Sûriyê ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê dabîn bikin, bixin bin garantiyê, gel karibe vegere ser jiyana xwe ya asayî. Sefîn Dizayî anî ziman niha xebat hene hewl tên dayên ku zextên li ser Rêveberiya Rojavayê Kurdistanê kêm bibe, hemû aliyên siyasî yên li Rojavayê Kurdistanê
با armanca seberojeke baş ji bo Kurdan bikarin bi rêveberiya nû ya li Şamê re danûstandina bikin. Di derheqê Yeketiya Kurdan de jî Sefîn Dizayî balkişan ser civînên salên borî yên ku di navbera NKS û rêveberiya Xweser de pêk hatibûn yan jî PYD de pêk hatibûn û ji bo vê hin rexne jî anî ziman got civîn bi serê xwe negirt çünkü ne bi destê me de bû wan jî hin zehmetî derxistin. Ama dibêje ji bo Yeketiya Kurdên Sûriyê berê dibin çavdêriya Serok Barzanî de sê konferans hatin li derxistin. Îro dîsa an hêvî derketiye holê ku ev diyalog ji bo dabînkirina Yeketiya Kurdan wê berdewam bike. Baş e yani xuya dike ku ew civînên ku rawestiye bûn diyaloga Kurd-Kurdî wê ji vir û pêve berdewam bike. Eka NKS di nava helwestekî çêwa de ye, PYD di nava helwestekî çêwa de ye. Em ê bibînin. Na hevalên ku merex dikin General Mazlûm Abdî çawa bi kîjan rêbazî çûye Hewlêrê. Ez ji bo an hin agahiyan bidim. Amerika sê helîkopterên xwe yên şer xist dewrê xist xizmeta Generalê Kurd Mazlûm Abdî. Baş e helîkopterekî Mazlûm Abdî bi xwe têda bû bi tevî çend askerên Amerîkî, generalên Amerîkî û du helîkopterên de jî ew jî ji bo parazvaniyê bû. Bifikirin generalên Amerîkî parazvanên Generalê Kurdan dikin. Parazvanî dikin jê re. Bila dewleta Tirkiye bibîse. Dewleta Tirk çi dike ji fezayê ve xwar li wan dinêre normal dewleta Tirkiye her tiştî dibîne dikare kontrol bike. Eger Mazlûm Abdî bi tena serê xwe biçûya ew ê bi moşekan êriş bikire. Ew ê banya xarê suîqastan pêk banya. Ev marifetê dewleta Tirkiye wisa ye. Tenê ji bo xirabkirinê, hilweşandinê, kuştinê heye. Ama çêkirinekî tune ye. Lêvhatinekî tune ye. Peymanekî tune ye. Tu peymanekî mirov bi dewleta Tirkiye re çê bike nabe garantî ji ber ku bê bawerim. Yani mirov nikare bawerî bi wan bîne. Îja ew kesên ku ji dûr ve li van helîkopteran dinêrin ku zanin têde Mazlûm Abdî heye, Generalê Kurd têde ye, diçe Hewlêrê bi serokê din ê Kurd Mesûd Barzanî re hevdîtina pêk dîne hemî dizanin û ji qehra muheqaq ji xwe çûne. Muheqaq qrîza dil derbas kirine. Yani ew qas tesîr li wan dike. Îjar aliyê teknîkî yê çûne hatine bi vî şeklî ye. Yani wekî din bi qasî ku me ji herêmê agahî girt, yani ez dixwazim ji we re bibêjim ev 2 saate agahî derketiye, di ajansa de hate parvekirin. Yani hoşyar zebarî pêşî parvekir. Ji wî çaxê ve min telefonê gelek hevalên xwe yên li Başûrê Kurdistanê kiriye. Kesên ku bi vê meselê re eleqedar dibin, belkî dibe ku haya wan jî hevim telefonê wan kiriye. Yani bi qasî ku me ji herêmê agahî girt li ser hin xalan lêvhatin çêbîye. Yek ji wan xalên ku li hev kirine li ser sîstema federasyone. Yani hatiye xwestin Mesûd Barzanî ji Mazlûm Abdî xwestiye ku sîstema federasyonê wekî daxwaza xwe ya siyasî pêşkêşî hemû hêzên navnetewî bikin hemû civînan de. Vê yekê pêşkêşî rêveberiya nû ya Şamê jî bikin. Yani têbîra we li Londonê jî li Amerîkayê jî wê were rojevê İlham Ahmed li Londonê bahsa sîstema federasyonê kiribû. Ez bawer dikim İngîltere jî vê yekê dixwaze. Yek ji welatên ku dîsa bahsa vê sîstema federatîv kiribû İtalya bû. We goterê îjar Mesûd Barzanî dixwaze ku sîstema federasyon yani aynı weke sîstema li Iraqê li Rojavayê Kurdistanê jî pêk were. Ama tiştek ku tê merex kirin gelo niha li Başûrê Kurdistanê ez ê behsa hin xalên din hene ez ê behs bikim ji we re pêşmergeyên roj qedera wan çi dibe li ku derê têne bicihkirin çawa dibe NKS xwedî pozisyonekî çawa be li Rojava hemî niha em ê hêdî hêdî behs bikin wext heye ne 27 deqê me dest pê kiriye. İja hevanno niha li Başûrê Kurdistanê sîstema federasyon belkî hêsantir be çima
Çünkü Kurdên li Kurdistanê hemî li aynê herêmê ne. Yani demografiya Başûrê Kurdistanê zêde neguheriye. Ereb nehatine li Başûrê Kurdistanê nehatine bicîkirin. Kurdistanî zêde li herêmên din yên Iraqê nehatine bicîkirin, sürgûn nebûne. Em zanin li Bexdayê pir ji berê ve Kurd hene, çûne wê derê bûne karsaz, bûne bürokrat, xebitîne mal û milkê wan hene li Bexdayê, tamam. Ama li Rojavayê Kurdistanê rewş hinek cuda ye. Rêveberiya Xweser, herêma Rêveberiya Xweser ku îro hûn dibînin li ser wê qarta spî, li ser wê nexşê, ez başî nîşanê ve bidim. Li vê herêmê tenê Kurd tunene. Mesele ew e. Tenê Kurd tunene. Hema bigire sedî şêstê wê herêma Rêveberiya Xweser, tamam. Ez hema nîşanê ve bidim, em li ser behs bikin baştir e. Îja li wê derê piranî Ereb. Îja wê çawa be? Nihat wextê te bêjî Federasyona Kurdan hevanno, Federasyona Kurdan tenê ji Kurdan pêk naye. Mesele ew e. Ez nîşanê ve bidim. Mesela ev Suriye temamî ev e. Bifikirin ji sê paran eger hûn Sûriye bikin sê perçe, perçeyekî di destê Rêveberiya Xweser de ye, kontrola wî di destê Qesedê de ye, temam. Ama li vê herêmê eger îro 6 milyon însan bijîn, ji wan tenê 2 Kurdin, 2 milyon Kurdin. Ew 4 milyonê din Erebin, Asûrî ne, Ermenî ne, ji milletê de ne. Wê demê çi dibe? Sîstema federasyon ancak bi şiklekî çêdibe, bi şiklê heremî. Yani ev herem dibe herema federasyon a navî dikarî bikî Rojava jî, navî dikarî bikî Bakur Rojhilatê Sûriye, ama hinek dirêj e, navekî lê dikî Federasyona Rojava. Wê demê hemî millet jî têda cih digire. Tu navî ne mecburî bikî Kurdistan. Li Başûrê Kurdistanê navî kirine Kurdistan, çünkü tenê Kurd li wê derê ne. Ama wê derê heqeten hinekî zehmet e, ez bawer dikim bi Erebên Rêveberiya Xweser de bi wan re wê hin nakokî derbikevin. Ama vana detayên paşê jî mirov dikare, di salên pêş me de jî mirov dikare li ser nava hev bike. Ama sîstema ku Mesûd Barzanî dibêje em pêşniyazê Şamê bikin, em pêşniyazê hêzên navnetîvî bikin, divê sîstema federasyon be. Erê Mazlûm Kobanî jî ew sîstem qebûl kiriye, İlham Ehmed jî ev daxwaza Rêveberiya Xweser li Londonê anî ziman. Yek ev ya din jî divê em bizanibin ku çawa ku Ereb li vê Rêveberiya Xweser hene, ew qas jî Kurd li Şamê hene, li Efrînê hene, Kurd li Helepê hene. Yani bi qasî milyon û nîv Kurd jî li herêmên cuda yên Sûriyê hene. Em wan Kurdan çi bikin? Li Laskiyê Kurd gelekin. Îja ji ber vê yekê ancak dişûna Federasyona Kurdan de mirov dikare bike Federasyona Heremek. Di wê herêmê de wekê Kurdan milletê din jî heye, wekê milletê din Kurd jî hene. Îja dî em zanin Elewî jî federasyon dixwazin, em zanin Durzî jî li vê derê federasyon dixwazin. Ew Swêda tamamen ê Durziyan e li vê derê, ew jî li vê derê federasyon dixwazin. Ev heta ku hûn dibînin vê derê. Baş e? Îja wekî din mesela federasyonê de li hev kirine hevanno. Hala din ku li ser li hev kirine hatina Pêşmergeyên Roj ya Rojavayê Kurdistanê ye. Ew berê jî hatibû nîqaş kirin. Rêveberiya Xweser pêşniyaz kiribû ku Pêşmergeyên Roj bila biçin herêmên dagirkirî wekî li Efrînê, Serêkaniyê, li Girê Spî bicih bibin. Bi vî awayî hincet bahaneya dewleta Tirkî jî namîne ji bo ku li wan de veran bisekine, dagir bike. Lê çi bû? Çawa ku hûn jî texmîn dikin dewleta Tirkiye ev pêşniyaz red kir. Dewleta Tirkiye naxwaze Pêşmergeyên Roj were li Serêkaniyê bicih be, li Girê Spî bicih be, ew herêmên ku min çima xerîte rakir he? Niha ev herêma ku ez ji we re dibêjim ev dere. Bibûne ez xerîteyê nîşan dedim ji ber ku belkî hûn vê nexşeyê nas dikin, lê belê gelek heval hene nas nakin. Ev herêma girî ku hûn dibînin wekê birînekî kanserê ketiye nava dilê Rojavayê Kurdistanê, ev herêmên dagirkirî ên Rojavayê Kurdistanê ne. Dewleta Tirkiye çeteyên xwe li wê derê bicih kiriye,
askerên xwe li wê derê bicî kiriye, ev herêmên dagirkirinê. Baş e, ev serêkaniyê ev girê spî ye. Aliyê Bakurê Kurdistanê jê re bin Ceylanpınar vira Akçakale. Tam di binya Kobanî de ye. Îja pêşmergeyên roj diviya bu bahatana li van dere bicî biba, dewleta Tirkî jî derketa. Dewleta Tirkî çima li wê derê dibêje hêzên YPG ên girêdayî Partiya Karkerên Kurdistanê li wê derê ne, ez diçim wê derê terorê tune dikim. Ji ber ku li ser dewleta min tehdît heye, ji wê derê ve êrişê min dikin, îhtimal heye êrişê me bikin, tabii ev hemî bahane ne. Armanca dewleta Tirkiye dünya alem zane xirakirina pergala Rojavayê Kurdistanê ye. Herkes zane vê yekê. Ji bo îja binake merû behs jê bike. Îja ji bo bahana wan ji holê rabe, îja rêveberiya Xweser dibêje baş e pêşmergeyên roj ku ji aliyê dewleta Tirkiye ve hatine perwerdekirin. Pêşmergeyên roj ku beşekî mühîm weke di nava Enekesê de ên hêzên opozisyonê bû, ew ÖSO, MÖSO çeteyên ku em behs dikin, ew çeteyên ku niha êrişê ser bendava tîşinê dikin, normal Enekesê hevalbendê wan e. Di nava wan de cihê digire, pêşmergeyên roj jî hevalbendê wan e. Îja em dibêjin tamam bila pêşmergeyên roj werin bicîbin. Dewleta Tirkiye wî jî red dike. Ev jî Afrîn e. Afrîn hakikaten Afrîn dibe perçeyê kîjan federasyonê nizanim. Ama hevalê me Afrînî pir değişen ji ber wê. Herkes değişe. Maneviyeta Afrînê hebû. Hevanno ez vê xerîteyê bigirim, ez bidomînim xalendinê ku ê ku hatine baskirin. Baş e me gotibû pêşmergeyên roj li Rojavayê Kurdistanê dewleta Tirkiye red kiriye ev pêşniyaz. PDK û NKS ji eniya Tirkiye êdî dûr dikevin xwenezê qesedê dikin. Ev agahiyekî gelekî giring e. Hem Amerîka vê yekê dixwaze hem jî PDK vê yekê dixwaze. Biryarekî wisa jî girtiye di nava xwe de. Eger hûn bala xwe bidin hem zimanê wan nerm biye û hem jî zimanê Enekesê nerm biye. Tüm menfaata xwe êdî li cem dewleta Tirkiye nabîne PDK. Gotin û usluba Enekesî û PDK nerm biye li hember Rojavayê Kurdistanê. Mesela wekî numune Doktor Derbendî yek ji wan kesan bû ku pir tûj daxivî li hember Rojavayê Kurdistanê. Ama di dawiyê de li ser pêşniyaza Mesûd Barzanî mecbûr ma biçe Rojavayê Kurdistanê bi Mazlûm Ebdî re ku ew qas rexne dikir pê re hevdîtin pêk bîne mecbûr ma çû zimanê xwe jî nerm kir. Tabii ev rewş siyaset wisa ye. Siyaset wisa ye anha menfaetên PDK li cem dewleta Tirkiye nemaye. Pirsekî pir mühim dikeve devrê paşê ez ê bersiva wî jî bidim. Dewleta Tirkiye wê bikeve nava pozisyonekî çawa li hember Başûrê Kurdistanê. Ev pirsekî mühim e. Niha êdî divê em fehm bikin NKS, PDK ciyê wan li cem dewleta Tirkiye nemaye. Di qada navnetewî de dor li Tirkiye teng biye. Di civînê navnetewî de ciyê dewleta Tirkiye tune ye. Amerika zorê li PDK dike ku ji kampa Tirkiye derkeve. Yani ji eniya Tirkiye derkeve xwenezê Kurdan bike, xwenezê Qesedê û Rojavayê Kurdistanê bike. Ev tiştê ku hûn dibînin hemî îşaretê vê yekê ye. İngîltere aynî tiştê dixwaze. Fransa, Almanya jî aynî tişt dixwaze. Têbîra we ev mehekî em tim nûçe pêşkêş dikin. Konsolosê filan dewletê çû, Nêçîrvan Barzanî re ev dîtin pêkanî, konsolosê filan dewletê çû, Mesûd Barzanî dît, Mesûd Barzanî çû Bexdayê, Nêçîrvan çû Bexdayê. Ana hemî behsa çi dikin? Hemî bingeha van rojan amade dikin. Yani wisa ji bo çayê hev vexwe naçin hevdîtinan pêk nayînin. Hevanno ez nahûn dibêjim mêrik çima dirêj dike, çima ji me re her tiştê nabêje. Rêvebirê me gotibû erê îja niha mesela me gotibû zimanê xwe nerm dikin rêvebirê berê ê Enekesê mesela wekî Bişar Hekîm bi dewleta Tirkiye'de kar dikir êdî mesela di nava Enekesê de tu giraniya wî nemaye em wisa dinavin îtibara wî jî gelekî daketiye tu qîmeta wî di nava Enekesê de nemaye heta niha pir dijberî dikir gotinê pir xirab gotibû êdî îhtimala ku ji aliyê milletê Rojavayê Kurdistanê ve were qebûlkirin nemaye. Çünkü tûj daxivî temamî bi dewleta Tirkiye re bû
ew û kesên wekê wî ku dijminahiya rêveberiya xwe kirin êdî di nava ene kesê de cih nagirin hatine derxistin. Mesela ev kesê ku em behs dikin çûbû Şamê hewl dida ji xwe re li wê derê kursiyekî bi dest bixe, meqamekî bi dest bixe lê jaliyê tu kesekî ve nehatibû qebûl kirin, jaliyê Hedeşê ve nehatibû qebûl kirin. İja derdê ser derdara haya pedekê ji çûna wî ya Şamê tune bi înisiyatîfa xwe ya şexsî çûbû Şamê. İja navbera wan jî xirab bû. İja civaka Başûrê Kurdistanê, milletê Başûrê Kurdistanê ji van hevdêtinê di navbera Kurd û Kurd de gelekî kêfxweşin. Ev baş e, hûn ji kî dipirsin bipirsin li Başûrê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê hevdîtina di navbera Kurdan de weke demên dîrokî dibînin. Çünkü îro hîmê Kurdistanê tê danê. Hîmê Kurdistan kevirê binî ê Kurdistana mezin tu an hadatîne. Ji bo dibêjim hevdîtinên dîrokî ne. Hêzên navnetewî piştî peymana Lozanê cara yekeme hêzên navnetewî dikevin dewrê ji bo temamê Kurdistanê. Ne tenê ji bo Başûrê Kurdistanê. Na heta niha Amerîka di dewrê de bû piştgirî da herema federe ya Başûrê Kurdistanê lê ew heremî bû. Ana dîşî heremî derketiye. Em ber bê Kurdistana mezin ve diçin. Yani ez wisa dibînim ev hevdîtinên navbera Kurdan de ew qas mühîm in. İja milletê me Başûrê Kurdistanê pir kêfxweş e ji vê rewşê. Ticaret bazı ganiye di navbera Rojavayê Kurdistanê Başûrê Kurdistanê de gelekî pêşketiye. Kesên diçin bazarên dohokê hewlêrê dikarin bibin şahidê vê bûyerê. Malê ku ji Rojavayê Kurdistanê tê li ser dezgehan pir vekirî hûn dikarin bibînin. Bazirganiyan neftê û petrolê heye ji Başûrê Kurdistanê diçe Rojavayê Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê derbasî Başûr dibe êdî ew derbasî qedan navnetewî dibin. Ha qismekî diçe dewleta Tirkiye re erê dikirin dibe ku bikirin evîş wisa ye. Yani ticaretekî navnetewî heye petrola Rojavayê Kurdistanê derbasî Başûrê Kurdistanê dibe. Yani bazarî ticaretekî anha dest pê kiriye û gelek bilind dibe. Eger dewleta Tirkiye tevlî agirbestê bibe rêz bigire ji Kurdan re di demên pêşme de li ser zexta Amerîkayê hûn ê bibînin di nava demekî kin de Rojavayê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê bi hev re pir bilind dibin. Jaliyê demokrasiyê ve ew ê bigihêjin asteya hin welatên Ewropayê, jaliyê aborî ve ew ê ji Dubayê jî bilindtir bibin. Yani îşaretê vê yekî hene tenê dewleta Tirkiye divê ji me bihewe. Aniha astengê herî mezin al pêşiya Kurdan dewleta Tirkiye. Qesedê Hakan Fidan mesela derbarê vê petrolê de çi gotibû hefteye borî gotibû qesedê dewlemendiya Sûriyê pêşkêşî Bakurê Iraqê dike. Ev jî nîşan dide ku pir tişt ne wekî berêne Kurdên Başûrê dî dixwazin ji bin hukmê dewleta Tirkiye derkevin. Vê yekê bala Hakan Fidan jî kişandiye ku di daxuyaniya xwe de behs dike. Êdî nikare pir êrişê pedekê jî bike. Mijareke dinya girîng me gotibû eger dewleta Tirkiye fikr bike eger razî nebe ku pedekê bi temamî dev jê berdaye xwe kişandiye eniya cem Qesedê, cem Rojava dewleta Tirkiye wê çawa tev bigere. Tabii gelo dibe ku ambargo bide dest pê kirin yan jî dibe ku zirarek bide hewlêrê weke suîqast, weke bombebaran, weke êrişên cuda yan jî zextekê ekonomîk dayne ser temamê Başûrê Kurdistanê ev hemî mümkünün dibe ama divê merû bigire ber çawa. Encamên siyasî hene merû bi dest dixe ama divê merû hin zirarên şer jî bigire ber çawa. Îro çawa Rojavayê Kurdistanê digire ber çawa Başûr jî dikare. Başûrê Kurdistanê ji xwe tê bombe kirin ama li ser hêzên gerîlaya bombebaran sibê du spê encamekî mezin a Kurdistanî aliyê siyasî ve were bi dest xistin dewleta Tirkiye mümkün e êriş bike. Lêbelê ez bawer nakim Amerîka zû bi zû rê bide dewleta Tirkiye sebebî wî heye. Çünkü îro ew heremên ku gerîla lê ne pedeke ne Amerika naxwazin gerîla tê de lawaz bibe, qas bibe yan jî derkeve. Çünkü ew heremên pir stratejîk in. Heremên parastinê yên medyayê dikeve navbera sînorê Başûrê Kurdistanê û Rojhilatê Kurdistanê de eger wê derê bandora gerîla nemîne hêzên girêdayî Îranê lê bicihî dibin.
hêzên girêdayî dewleta Tirkiye çete lê bicî dibin. Ev xeterî heye. Ji ber vê yekê ne PDK ne Amerîka naxwazin hêzên biyanî werin li wê derê bicî bibin û cardî jî îmkana ku merû karibe wana ji wê derê derbixe tune ye. Ev yek ji ber vê ez bawer nakim ku zû bi zû gerîlayên Partiya Karkerên Kurdistanê di çarçoveya hevdîtinên li Tirkiye'de ji wê derê derkevin. Yani konjonktûra siyasî ya Rojhata Navîn dest nade ji vê yekê re. Ez wisa dibînim. Yani PKK bixwaze derkeve jî anha ne wexta wî ye. Wextê ku tu derkevî dibe ciyê te were tijîkirin ji bo derkevî. Îja niha Amerika di nava hewldanan de ye. Mesela geri were bîra we beriya 3-4 rojan bû. Stê endamên îstixbarata Tirkiye ji alî Amerîkayê ve hatibûn girtin. Ev elemanên îstixbarata Tirk MİTê kincên peşmerge li xwe kiribûn. Hêzên Amerîkî dişopandin, hêzên ku di navbera Kurdan de diçûn dihatin yan jî diçûn Rojavayê Kurdistanê dihatin teqîb dikirin. Ev endamên MİTê çawa hatin girtin? Belkî jî hin kesên di nava PDK'de giliyê wan kirin, ew deşîfre kirin û ji Amerîka re gotin ev kes bi vî şeklî ne. Yani hevalbendiyekî heye li hemberî hêzên dewleta Tirkiye. Ez wisa dibînim. Îjar wekî din gelek mijar hene ama hûn li bendê bin, hûn li benda pêşketinan bin. Pêşketinên siyasî. Niha di civînê de tiştê ku hatine axaftin di vê çarçovê de ne hin detay jî hene tabî. Detayên aborî hene, ew dewlemendiyê Rojavayê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê çawa parve bibin. Sibê du sibe tiştên din wê werin axaftin. Anha mijara herî zêde hate axaftin a sistema siyasî li Rojavayê Kurdistanê ye û rawestandina êrişên dewleta Tirkiye ye. Madem ki bandora PDK li ser dewleta Tirkiye heye, PDK jî dikare zextê bide ser Tirkiye ji bo êrişê ser Rojava bide seknandin. Ew ê bikaribe eger hin tavîzan bide dewleta Tirkiye belkî. Ama anha îş û karê dewleta Tirkiye tekbirina Rojavayê Kurdistanê ye. İja hevan wekî din di derbarê siberoja Sûriyeyê daxuyaniyekî din heye, di nûçeyên din hene gelekî girîng in. Mesela bifikirin ji xwe ji Amerîkayê wizanin wezîrê karê derve ên nû ku tê ser wezîfê daxuyaniya wî gelekî girîng e. Pir bawekî vekirî ji senatoran re dibêje em piştgirî didin Kurdan, em piştgirî didin YPG, Qesedê, hevalbendê me daîmî ne, em ê pêşî li êrişên dewleta Tirkiye bigirin. Vaya ji xwe tê zanîn me nûçe pêşkêşî kiribûn. Gelek hevalê me din, çapemeniya Kurd, çapemeniya Tirk dîn û har bû. Yani wezîrê karê derve yên nû yê Donald Trump tê ser wezîfê xuya ye kêfayî ji Tirkiye re naye. Xuya ye dostê Kurdan e. Senatörê berê ye. Îja em ka binêrin, em acele nekin, bila were ser wezîfê, bila karê xwe bike. Ama yek ji tiştê ku tê merexkirin ew e İlham Ahmed gelo ew ê biçe merasima sond xwarinê ya Donald Trump yan na. Jê pirs kirin rojnamevanan, İlham Ahmed got İnşallah. Yani sedî sed ne diyare ama pir işaret hene ku İlham Ahmed biçe. Ama Mazlum Kobani wê biçe neçe ew ne diyare. Ama ji niha ve dewleta Tirkiye, rojnamevanên Tirkiye, siyasetmedarên dewleta Tirkiye hakikaten dîn û har bûne. Dibêjin eger İlham Ahmed, Mazlum Abdî yek ciwan yan jî her du bihevra biçin merasima sondxwarinê weke mîvan ji bo Tirkiye têkçûnekî pir mezin e. Têkçûnekê dîplomatîk. Ji bo Hakan Fidan rezalet e. İja wisa pê nasê dikin. Bila bikin. Bila bikin. Îdî em jî gelekî dîn û har bûn ji ber êrişê we, îdî dora we. Şêwirmendê Amerîkayî David Walls behsa rewşa Sûriye û Rojavayê Kurdistanê kir. Ev reportaj min ji Rûdaw girtiye. Ez rêz digirim ji kedawan re. Dibêje
ama çıkaz rast de nizanım. Ew dibêje mala Fransayê ava ku drone dane Rojavayê Kurdistanê. Ew dronên ku pir bi tesîrin li hember êrişên dewleta Tirkiye, li hember çeteyên dewleta Tirkiye û heta niha digotin nizam İranê daye, kîjan dewletê daye, Amerîkayê daye derew derketin. Ferhat Şamî berdevkî Qesedê got ev berhema rêveberiya me ye, me ji tecrübeyên xwe hevalên me ê rêveberiya xweser ji tecrübeyê xwe avakirine. Ha dibe ku hin Fransî mühendisên Fransî jî hatibin piştgirî dabin wan ew meselekê dine ama ez bêjim fabrîkasyona Rojavayê Kurdistanê ye. Wallace got Kurd bi mêrxasî li hember êrişên dewleta Tirkiye radiwestin. Bi mêrxasî şer dikin ez Kurdan pîroz dikim ku li hember Tirkan ew qas dikarin rawestin. Ez piştrastim ku serokê hilbijartî yê Amerîkayê Donald Trump wê piştgiriyê bide Kurdan. Wallace her wiha spasiya Fransayê kir ku drone dane herêmê çi got? Em spasiya Fransayê dikin ku drone dane hevalbendên me yên li herêmê Kurdên Sûriyê aştî heq dikin. Divê em piştras bin ku wê hêzên li Şamê li dijî hevpeymanên me yên Kurd nikarin tiştekî bikin. Yên li Şamê dixwazin xwe cuda nîşan bidin lê em rastiya wan nas dikin. Amerîkî dibêjin ha em wekî pisikan e nikarin xwe biguherînin. Rast e yani ev tiştekî pir mühim e. Yani he teşekkür nekir nikarîbû bawerî bide hêzên Amerîka yan jî hêzên navnetî wî. Nikare. Ne mümkün e. Rastiya wan li holê ye. Ji bo wî dibêjim di demên pêş me de eger li Sûriye şerekê navxwayî çêbibe he teşe êrişê Kurdên Şamê û Helebê bike, Kurdên êrişê Erebên Elewî bike, êrişên Durziyan bike şerekê navxwayî çêdibe. Di nava wan bi xwe de jî mesela hemî Erebên Sünnî ne alîgirên heteşî nekî. Di nava wan de layîk hene, însanên modern hene, însanê ku dixwazin li gorî medeniyeta îroyîn terbigerin hene. Ji ber vê yekî xwe dispêrin Qesedê. Ji ber vê yekî alîkarî ji Qesedê dixwazin. Hûn zanin çend hezar jinên Şamê ên Helebê bang li rêveberên bang li jinên Rojavayê Kurdistanê dikin dibe ji bo xatirê Xwedê werin me rizgar bikin. Vê pergala xwe empozê Sûriyê bikin. Bila pergala we li vê derî jî pêk were. Rica dikin. Lava dikin. Dengê wan hene. Yani sistema li Rojavayê Kurdistanê yani sistemekî pir xerîb nine wekî Ewropayê yani. İja li temamê Sûriyê were bikaranîn pêkanîn süper dibe. İja me çi gotibû İja senatörê Brîtanyayê jî Peter Hain jî axifiye ka ew çi dibêje. Ka ew çi dibêje. Senatörê Brîtanyayê Peter Hain li ser çareserkirina pirsgirêka Kurdan ya li Tirkiye got ez dixwazim Tayyip Erdogan rêzê li mafê Kurdan bigire. Rast e li ser çareserê bigire ev yani tiştek ku dixwaze Tayyip Erdogan û rêveberên dewleta Tirkiye mafê Kurdan li wan vegerînin. Em basa mafên netewî dikin. Wekî din Peter Hain çi gotiye? Çima mühim e Peter Hain ji ber ku senatörê Brîtanyayî ye. Ew ji wan kesanek ku İlham Ehmed çûye bi wan re hevdîtin pêkaniye. Ewlehiya Kurdan ji bo me dibe gelekî giring e. Pêwîst e li Tirkiye, İranê, Iraqê, Sûriyê li her ciyê mafê gelê Kurd were naskirin, were parastin. Di derbarê rewşa Kurdên Rojavayê Kurdistanê de jî Hain wiha anî ziman. Mühim e, giring e ku Sûriyeyî paşaroja xwe ava bikin, giring e Brîtanya bi Kurdan re hevsoz be. Ev wisa ye. Hevan not. Tiştê ku mij bo amade kiribûn nûçeyên deqeya dawî netê de evin pir nûçe hene. Hûn dikevin ajansê biyanî, ajansê Kurdan nûçe ser hev datê. Nûçeyên deqeyên dawî vir da wê da pir agahî hene. İja merû nikare hemî bîne ji wara pêşkêş bike çünkü
وقتا ما جی بسینوره و هون جی هنه مروف دخوازه هنک باره صحبت بکه evu saye ijar ez henekî peyamê we bixwînim hûn çi dikin paşê jî ka ez binêrim di ajansa de wekî din çi heye temam heval mala we ava ji bîr nekin ji kerema xwe re ji bo hêz û quwetê hûn bidin kanala me bibin abone û her wiha vîdeoyê me êdin jî temaşe bikin derbixin pêş ji bo ku ev kanala me hinek biçe ber çavê xelkê berdestê xelkê û di pêşerojê de ez hêvî dikim ku ev axaftina me ya Kurdî wergere zimanê biyanî jî ez pir dixwazim milletê me ê Çînê nebîjim milletê Çînê milletê Amerîkî Ewropî karibin ji me bibîsin tiştê ku em dibêjin mesela di binî de eger bi zimanê Ewropî hatiba nivîsandin süper dibû çünkü em bi kurmancî zimanê wan dikarin bibîsin rojnamevanekî Tirk yan jî Ewropî eger biaxife bi Kurdî di binî wî de tê nivîsandin ama axaftina me nayê wergerandin êdî em bang li Googleê dikin ku vê sîstemê çê bikin çawa çê dikin êdî ew zanin hevan na ka hûn çi dibêjin tiştekî xerîb hûn dibêjin gelo yani min ji were link danîbû ez dibînim ku hevan nehatine yani kesî ku bixwaze biaxife tune bi zimanê Kurdîye bi zimanê Erebîye quwetên Sûriya Demokratîk hêzên Sûriya Demokratîk bila hete sebe ew ji xwe re dibêjin qet sede ji bo wî dibêjim ew ji xwe re dibêjin qet sede çünkü quwet bawer dikim Erebî jî dibe qet sede îja ji ber ku qet sede ne tenê hêza Kurdan e hêza Ereban e jî ji xwe re dibêjin qet sede fiq nake quwet e ya vana tiştê teknîkî ne bila rastî hebe bila pêk were bila kes dengê me nebîse bila çi dibêjin dizî bi dizî ev pergala me were saz kirin bi dizî di nava Kurdan de yekêtê çêbe Kurdistan çêbe bila navê me qesede be bila navê me tiştekî din be ne mesele vana detayên ew sembol jî al jî vana hemî detayên bila Kurdistan çêbe bila alekî cuda be nexeme îja hevan ez xatir ji we bixwazim çi dibêjin yani İlham Ahmed ez bawer dikim ew biçe Amerîkayê mala we ava we sê tûna nîv peyam şandiye û herhalde meriv like jî bike like yani meriv hez bike ne ev tiştê ya edî hûn çawa dixwazin mîna xwe bikin çi dikin bikin vê kanala me derxin pêş yani heyfe gunehe em axwasa eleqeder dibin diçin berhev dikin tînen hûn bibin abone kanalê pêş bixin û hinek jî like bikin behecbînin de hadî mala we ava xatirê we bi hêviya rojên xweş azad